Li Rojhilatê Kurdistanê di çand û hunera Kurdî de muzîk xwedîciyekî berfireh e. Ji ber vê yekê jî di beşa muzîkê de xebatek mezin heye. Akademiya bi navê Payîza Akademî jî di vê xebatê de cih digire. Payîza Akademî di sala 2018 de li Rojhilatê Kurdistanê hat avakirin. Di rêveberiya Akademiyê de Ezîz Kengerlû û Siyaweş Muktedarî cih digirin. Armanca avakirina Akademiyê hînkirina muzîka Kurdî û bi taybetî jî lêxistina enstrûmanên gelerî ye. Temenê tevlîbûnê ji 4 salî dest pê dike. Ji 4 salî mezintir herkes dikare tev li akademiyê bibe. Orkestrayek akademiyê heye. Di orkestraya akademiyê de 30 zarok û civan cih digirin. Akademî ne tenê ji bo bajarek, ji bo hemû bajarên Rojhilatê Kurdistanê xebatan dimeşîne. Malbatên zarokan pir giringiyê didin vê akademiyê û gelek malbat hene ku zarokên xwe her hefte ji bajarên dûr tînin akademiyê da ku beşdarê dersan bibin. Xwendekarên vê orkestrayê ne tenê ji bajarên Bokanê ne. Ji bajarê Saqız, Serdeşt, Mahabat, Sinê, Banê û her wekî din xwendekar hene. Niha tenê orkestrayek zarok û civanan heye. Lê di pêşerojê de dibe ku orkestrayên cuda jî ava bikin. Li gel şert û mercên giran ên li Îranê jî ev akademî bi her awayê xebatên xwe domîne. Pirsgirêkên herî zêde jî jin dijîn. Ji ber ku hikûmeta Îranê naxwaze jin xwe tev lê xebatên bi vî rengî bikin. Her çiqas li aliyeke devlet li aliyê din jî malbat li hemberî jinan astengiyan derbixin jî jin di vê mijarê de jî li ber xwe didin û di xebatên akademiyê de cih digirin. Dîsa li gel vê zaxtê li akademiyê koma jinan heye û cara yekem e ku jin amûrên gelerî yên wekî mey û zerbê lê dixin. Heta niha 4 berhemên wan derketine. Ev berhemên xwe wekî klîp jî li ser medyaya dijîtal parvekirine. Ferhat Mahmudzade şefê vê orkestrayê ye. Aranje, prova û her wekî din bi her tiştê re ew alaqedar dibe.
Akademiye de 2019 de Mihricaneke li darxist. Armanca Mihricanê danasîn û pêşxistina amûra gelerî ya Kurdan a bi navê Zerbê bû. Ev amûr li Rojhilatê Kurdistanê bi gelemperî di dawetan de tê lêxistin. Ev amûr li ber wendabûyînê ye û bi vî Mihricanê eleqeyek mezin ji amûra Zerbê re çêbûye. Zarok û ciwan berê xwe dan vê amûrê û niha li her bajarê herî kêm 5-6 zarokên ku pir baş li Zerbê dixin hene. Bi xebatên payîza akademî ev amûr dîsa nûjen bû û di nav gel de belav dibe. Mihricanê bandoreke mezin li ser zarok û civanan kir. Tembûrjenên bi nav û deng ên wekî Ali Ekber Muradî jî beşdarê vê Mihricanê dibin. Ali Ekber Muradî yek ji tembûrjenên girîng ê Kurdê Rojhilatê Kurdistanê ye. Berhema payîza akademiyê ya herî dawî jî strana Aram Tigran a bi navê Zimanê Kurdî ye. Stran bi hewremanî, kelhorî, kurmancî û soranî hatiye qeydkirin û parvekirin. شیرینا زمانی کردی پرساز و رازا چند خوش آوازا زمانی کردی آواتی جینا خوش و شیرینا زمانی کردی. Payîza akademî di nav şert û mercên giran de li Rojhilatê Kurdistanê xebatên xwe didomîne. Belê temaşevan nêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, bibin aboneya kanala me bişopînin û parve bikin.